Di vê qonaxa hestiyar û hesas de ku Sûriyê tê re derbas dibe, hûn dizanin yanî Amerîka, Ewropa, welatên Rojava hîn yanî di dil in ji bo danûstandinên li gel hikûmeta Sûriyê û meselen dihate çaverêkirin ku Serokê Sûriyê serdana çend welatên Ewropî kiriba, berpirsên Ewropî hatibana Sûriyê lê ew serdan rawestiyan ji ber ku Hinek daxwaz hene ji Sûriyê têne kirin, Ewropî dixwazin meselen dibêjin ew çekdarên biyanî yên tundrew, yên îslamî û radîkal ku destên wan di kuştinê de hebû wan ji Sûriyê derxînin. Yanî gerek ev derkevin. Heta niha hikûmeta Sûriyê di vî warî de biryareke cidî nedaye. Gelek hewldan hene ku alî û pêkhateyên Sûriyê ji hev nêzik bibin û nakokiyên ku hene yan tune bikin yan jî kêmtir bikin. Serokê Hevpeymaniya Hoz û Eşîretên Sûriyê ji bo aştî û avakirinê Şêx Ehmed Ugêdî serdana gelek alî û pêkhateyên Sûriyê kiriye. Şêx Ehmed Ugêdî serdana navçeyên Elewiyan kir, çû navçeyên Rêveberiya Xweser û Rojavayê Kurdistanê dît, bi kesayetiyên civakî re civiya, serok hoz û serkirdeyên HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk, hevdîtin li gel wan pêk anî, çû parêzgeha Sweyda, Şêx Hikmet Hecerî rêberê ola Duruziyan dît, li gel wî civiya, çû bajarê Selemiyê bi Encûmena Îsmaîliyan re hevdîtin pêk anîn û xwest pêkhate ji hev nêzik bibin û nakokî di navbera wan pêkhateyan de li Sûrî nemînin. Şêx Ehmed Ugêdî, Serokê Hevpeymaniya Hozên Sûrî ji bo Aştî û Avakirinê ji Şamê li gel min e. Şêx dema te xweş be tu bi xêr hatî. Min xwest vê pirs bikim. Hikûmeta Sûrî ya ku duh hatiye avakirin, hûn çawa temaşeyî wê hikûmetê dikin? Silav li we bin û spas bo vê mêvandariyê. Em îro li vê hikûmetê dinirin. Em bi hîvî ve lê dinirin, bi geşbînî lê dinirin ku pişikdariyeke firawantir tê de hebîtin li ser astê hemû pêkhate û taîfeyên Sûriyê tê de beşdar bin. Ez pêşbînî dikim ku hikûmetê demê pêwîst û derfeta pêwîst di berdest de nebûye ji ber ew kawdanên li Sûriyê hene li hemû aliyan ve. Ji ber paşmawên anku dîvelankên rejêma ji navçoyî, ji ber nakokiyan û ji ber hev welatên ku dixwazin berdewam Sûriya di nava ajawe û şeran de be, ew welatên ku naxwazin ku Sûriye bibe welatek aram ji ber van e derfeta pêwîst di destê Sûriyê de nebû. Ez dibînim ku hikûmeta nû li Sûriyê hewl didin ku doxeke nû li Sûriyê çêk bike. Lê ev barûdoxên nêvdewletî û yên herêmî rêkê nadin. We di nav de heye yan na? Belê weke pêkhateke eşaîrî heye hindek eşîret tê de beşdar in. Hindek kesayetiyên di nava eşîran de di nava hikûmetê de hene. Şêx Ehmed yanî ev û Elewî jî di nava hikûmeta Sûriyê de hene, Dirûz jî tê de ne. Mesîhî jî tê de hene di nava hikûmeta nû a Sûriyê de. Min xwest vê pirs bikim yanî ev hikûmeta ku hatiye avakirin nûnertiya pêkhateyên Sûriyê hemû dike? Weke min got. Ji ber ew kawdanên ku niha li Sûriyê hene, ew rewşa ku li Sûriyê heye û ew binkê cemaweriyê Sûriyê heye û ew plangêriyên li dijî Sûriyê hene, Ji ber van hemû tiştan nayête yanî ne pêkan e ku demokrasiyeteke temam û ya bê eyb ji Sûriyê hebe. Birêz Serok Ehmed Şerah gotibû. Înternet çû. Înternet çû. Min xwest vê bizanibim, ê belkî jî kerebe qut bû ez nizanim. Sûriyê welatekî çawa ye ez vê ji we re bêjim. Ji gelek pêkhateyên cuda pêk tê. Sûriyê pirrengîn e, demekê ji bo Sûriyê dihate gotin welatekî mozaîk e bi rastî. Gelek neteweyên cuda tê de hene, pêkhateyên cuda tê de hene, yanî pêkhateyên netewî tê de hene, pêkhateyên olî tê de hene. Ji ber wê yekê jî hikûmeta ku tê avakirin dibê hikûmeta hemû xelkê Sûriyê be, yanî pêkhateyên olî û netewî. Hevalên min dibêjin înternet çêbû. Şêx Ehmed min xwest ez vê bizanibim. Meselen tu te serdana gelek aliyan kir li Sûriyê, tu li gel gelek pêkhateyên cuda civiyayî, we xwest ew pêkhate nêzîkî hev bibin, nakokiyên ku hene yan tune bibin, ew nakokî yan jî kêm bibin. Te çawa temaşeyî yanî çi çi pirsgirêkên pêkhateyan li Sûriyê hene? نحن بصراحة أنا يعني نحن يعني كتحالف قبائل سوريا Bi rastî em weke hevpeymanên hozên Sûrî em hewl didin ku pêkvejiyana di navbera pêkhateyên Sûriyê de bihêz bikin û zimanê barûtê nehêlin û hemû aliyên Sûriyê ji hev nêzîk bikin bê ku hîç ji wan bêne dûr xistin çi Kurd bin, Elewî bin, Drûz bin, Krîstiyan bin, Êzidî bin, hemû pêkhate em dixwazin li ser êk maseyê dabinîşin û giftûgoyan bikin da ku bigihine encama dawiyê. Lê ev ro ew nakokî û dûberekiya heyî û ew jehra taîfî ya di vê qonaxê de heye em dibînin ne baş e. Gelê Sûriyê hewl da ku rijêmeke gendal ji nav bibe. Ev tişte jî çêbû ji nav çû rijêm. Lê niha pirsyar ew e piştre çi dê bête kirin? Aya zimanê çek dê berdewam be? Nexêr, bi tekîd her alî vê çendê red dikin û her kes dixwaze ev tişt bi dawî bê û em hewl didin bi hemû rêkan Ew Sûriyê digel me ne, ew niştîmanperwerên digel me ne da ku nerînên hemû aliyan ji hev nêzîk bikin û komelgeheke Sûrî çêbikin ku li ser wê dewletek bihête avakirin. Çunku em lê dinerin, em dibînin bê aştiyê hîç avedaniyek nabe. Ev e amanca me ye ya ku em bo hewl din. Û ew nerînên ku me li hemû taîfeyan guh lê bûy, hemû ji wan dixwazin Sûriyek aştîxwaza medenî ya sivîl hebe û hem dête gotin yan ku eger Tu bixwazî xelk guhê xwe bide te, te lazim e daxwaziyên te cihê cibicîkirinê bin. Gelê Sûriyê gelek mandî bû ji ber cenga û şer û pêkdadanan. Bi bawera min daxwaza demokrasiyetê di vê demê de tiştek e ku li hîç welatên bi vî awayî hebûne nehatiye cibicîkirin. Hêvîdar in ku pêkhate û aliyên Sûrî li destpêkê hewl bidin ku çawa em vî xelkî biparêzin û birînên wan sarêj bikin. Em çawa hewl bidin li destpêkê sizayên li ser Sûriyê hene nehêlin û dest bi avedankirinê û geşeya aborî bikin. Bawera min ev e ya giring e li destpêkê. Hindek Pêngav hene nabe bêne jibîrkirin. Di vê rewşê de em di rewşa cengê de bûn, em taze jê xilas bûne. Wêrankarî hebû. Eger niha biçe kempan, eger tu ji wî re bêjî pisyar kê aye we demokrasî divê ew dibêjin nexêr em dixwazin me parçe nanek hebe bo xwarinê. Opozisyona Sûrî û ew kesên din û ew ewên ku ez ji wan re dibêjim dukanên siyasî ku hindek ji wan hatine daxistin, bi rastî hindek ji wan hewl didin bigihine desthilatê û bawera wan bi desthilatê niye. Em dixwazin Sûriyek hebe ku birînên wê sarêj bibin, hikûmetek û serokek hebin bibine xizmetkarên gelê Sûriyê û hikûmet û serok ew kes bin yên ku xizmeta xelkê dikin û wan biparêzin û aştiyê di nav Sûriyê de bi dest ve bîne. Ev kesên hanê şayesteyê wê çendî ne bibine serok û bawera min hikûmeta niha Beriya du meha ez li Sûriyê bûm, min hewl da ku li her derî bigerim û hîç kesekî hîç astengek bo min çênekir, hîç pirsiyarek li min nehate kirin. Ez dikarim bi bara xwe bêjim ku ev hikûmet e, ev serkirdeyatiya nû ya heye. Baş e. Serkirdeyeke ne baş e. Tu çûyî Rojavayê Kurdistanê jî te berpirsên rêveberiya Xweser dît te kî dît û we behsa çi kir bêhtir? بصراحة تحدثنا حول الوضع المأساوي في المناطق. Me bas li rewşa karesatbar ya navçeyên Erebî li Derzor Reqê kir û navçeyên din yên ku hatine perawêzxistin li serdemê rejêma ji navçoyî. Û ev roj jî li bakur rojhilatê Sûriyê jî du tişt hene. Weke her dereka din ya Sûriyê aliyek heye hewl didin ku avedankirin hebîtin, alîkarî hebîtin, Sûriye bibe welateke xweşguzeran û ku ev aliye birêz Mezlûm Ebdî serkirdatiya wê çendê dike. Lê aliyek din heye hewla wêrankirina Sûriyê didetin. Her wek çawa li başûr û naverasta Sûriyê jî ecindayên derekî hene, hewl û pêkolên xirab hene da ku ajawegêriyê li Sûriyê çêbikin. Eger ez bas li Mezlûm Ebdî bikim, bi rastî Sala derbasbûyî dema ku ez çûme Bakurê Rojhilatê Sûriyê û me axivî li ser rewşa wê derê, hindek kesatî hebûn ku hewla karên xirab dida û em negihiştine hîç encamekî. Lê piştî ku min dîtî ku Mezlûm Ebdî Hindek destpêşxerî kirin û baweriya wî bi giftûgoyê heye. Ez rêz li wî dikirim û em daxa û me hîviya me wî heye û ew berpirs e li wê derê û dikare pirên pêkgehiştinê çêbike û dikare digel hikûmeta Dîmeşqê jî tevbigere û Mezlûm Ebdî nwênerê wê navçeyê ye. Lewra jî berpirsiyareke mezin li ser milê wî ye. Yanî Kurd jî Li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê gelek ji eşîretên êlên cuda pêk tên. Pêwendiyên we çawa ne li gel eşîretên Kurdan li Sûriyê? Baş in? أخي الكريم كنا نتحدث منذ قليل أن نحن Me beriya niha bas li wê çendê dikir ku sinûrên me hevbeş in digel Kurdan. Axa me hevsinûr in. Kurd pêkhateyek Sûrî ya dêrîn e, dab û nerîtên xwe yên rêzlêgirtî hene û em digel wan dijîn û xizmatî di navbera me û wan de heye. Hîç pirsgirêkek di navbera me û Kurdan de niye. Pirsgirêk di navbera hîç pêkhateyeke Sûrî de niye. Lê rijêma ji navçoyî Ev fitne çêkirin û ev rewşe çêkirin. Rejîma ji nav çûyî pêkhate ji hev dûr kirin. Kurd pêkhateyekî sereke ne li Sûriyê piştî Ereban lê niha jî Kurd di destûra Sûriyê de mafên wan tune yanî min xwest vê bêhtir bala we weke eşîretên Ereb bikişînim ser wê yekê ku weke rejîma Be'es çawa Kurd ji hemû mafên xwe bêpar bûn di hikûmeta nû yan jî di sîstema nû ya Sûriyê de jî Kurd Weke berê bê bêpar nemînin ji mafên xwe. Çavê we li wê yekê be Şêx Ehmed Agêdî. نحن منتبهين ولهذا نحن Em haydar in ji wê çendê. Lewra jî em hewl din ku rewşekê çêbikin an ku pirdên peywendiyê çêbikin. Bi rastî ev hikûmeta evro heye eger em bi serahet biaxivin Sûriya yek heye ya wêrankirî ye li bin sifrê ye. Hîç datayek, zanyariyek niye, tomarek niye, hîç tiştek niye ku dewletê bi hêz bixe. Lewra jî pêwîst e em weke Sûrî evro bi giştî em pirdên bi hevgehiştinê çêbikin di navbera xwe û di navbera berpirsên xwe de. Bo nimûne evro em nikarin îdareya rêveberiya xweser înkar bikin. Em nikarin deselatên defakto înkar bikin çi li bakurê rojhilatê bin, ji başûr bin, li Sweydayê bin. Em nikarin înkara hîç aliyekî bikin. Ew aliyên ku hewl den yên din înkar bikin û nefî bikin an wan kêm bikin û dûr bêxin, bi rastî ew nagihne hîç çareserekê. Em ku hevpeymaniyên hevpeymaniya hozên Sûrî hewl din ku pirdên peywendiyê çêbikin di navbera hemû pêkhate û taîfan de da ku bigihîne çaresereka giştgîr ku hemû aliyên Sûrî jê razî bin. Em hewl didin alîkariya desthilatên defakto bikin da ku bigehîne malên hemû hawlatiyan. Rastî her çendek ku mal nemayne tenê çadir mayne ew hawlatiyên ku ji ber 14 salên cengê aware û penaber bûne em hewl didin bigehîne nava çadirên wan û nav malên wan da ku birînên wan sarêj bikin derman bikin. Gelê Sûrî îro çi dixwaze? Gelê Sûrî dixwaze bi azadî, bi şikomendî, bi serbilindî bijî. Dixwaze welatê xwe avedan bike, di nava aramiyê de bijî. Qonaxa yekê aramî ye, selametî ye. Eger em pirdên gutûbêj û danûstandinan çênekin di navbera xwe de ev tişte bi dest nahêt. Gelekî spas Şêx Ehmed Egedî, Serokê Hevpeymaniya Hozên Sûriyê ji bo Aştî û Avakirinê ji Şamê.